Sozdar Salih Elî keçeke ciwan ya bi temenê 25 salî ye. Ji bajarê Girê Spî ya dagirkiriye û niha li Kobanê dimîne. Sozdar tevî astengiya bedena xwe bi israr e ku hezkirina xwe ji hunerê re pêşkêş bike. Sozdar ji dest û lingê xwe de astengdar e. Lê bi îradeya xwe ya xurt ji her kesî re îsbat dike ku astengiya bedenî li pêşiya hest û mêjiyê mirovan nabe asteng. Sozdar ji bo xwe fêrî hunereke bedew bike, diçe navenda çand û hunera Baqî Xido û bi alîkariya mamoste û hevalên xwe hêdî hêdî fêr dibe. Sozdar dibêje ku dema ew biçûçik bû ji vê hunerê hez dikir, lê derfetên wê pê re nebûn alîkar ku xwe fêrî hunera wênexêziyê bike. Rismê min biçûkî de jî hez dikir bes ew min tune bû ku ez yanî biçûma bata ma em li gund bûn li gund jî va tiştê wanî tune bû ne risim ne ew tiştek tune bû. Hevaleke min min re got ku here çandê de got tu rismê hez dikî here çandê de me re perwerde dikin ew dikin fêrî dikin. Ez hatim mamosteyên vê derê hebûn û hevalên min hebûn alîkariyên min dikirin. Hêdî hêdî ez hebûm. Sozdar Elî dibêje her jineke ku bixwaze armancên xwe bi cih bîne divê astengiyan derbas bike. Em heftê sê riyon, yekşem û sêşem pêncşemê ye. Saeteke, du saet in. Çirkê ez ketime li hatine du saet in. Berê saetek bû do ders xwe diston de diçûm. Niha bûne yanî qasî ku me wexta me hebe ez têm vê derê rast dikim. Ez bi kar xwe ji karê xwe hez dikim û ez hez dikim berdewam bikim û ez jinê hene ku her kes Çi ku astengdar be, çi ku ne astengdar be, çi çi karê xwe hebe, çi ji çi hez bike. Ez dixwazim min û karê xwe derxê, di mal de nemîne. Yanî hez dikim min her hez jinek çi karê xwe hebe, çi awa xwe hebe, xwe di mal de ne ew neke. Hunera wênexêziyê yek ji hunerên ku girêdayî çav, mejî û hestên mirovan e. Sozdar Elî tevî koçberiya xwe û astengiya bedena xwe jî ew bi hest û hezkirina xwe ji hunerê re dibe mînaka hêzê ji tevahî jinan re.